Rêz û silav guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê em ê bore parve bikin. Mijara xwe ya îro me yê gengeşe bikin wê derbarê hevdîtina şanogeran ya ku berî demekê li Qamişloyê hatiye lidarxistin ku di vê hevdîtinê de ji xwe Jimareke şanoger ji herêmê lê amade bûbûn û gengeşeya rewşa şanoya kurdî kiribûn û jimareke pêşinyar hatibûn nivîsandin û hatin radestkirin bo Desteya Çandê da ku rewşa şano li herêmê li pêş bikeve. Da ku em zêdetir agahiyan nas bikin derbarê vê hevdîtinê de yek ji şanogerên ku di hevdîtinê de amade bû derhêner û nivîskarê şano Emran Yusuf Dirya telefûnê re li gel me ye. Roj baş. Roj baş ji we û guhdarên we re. Gelek spas birêz Emran. Hûn ji me re destpêkê behsa hevdîtina ku hatiye lidarxistin, mebest û armancên we yê sereke jê çi bûn? Ji xwe hew hevdîtin destpêşxeriyekê ji hêla Koma Şano Mamoste Abdirehman hat. Têkelî bi grûpek şanogeran kir û ser vî esasî me civînek li Qamişlo me çêkir. Ji bo em rewşa şano gengeşe bikin û em çareserîne deynin ji vê rewşa hanê re. Bi rastî rûniştinek gelekî baş bû. Em dikarin bêjin kesê hazir tev di hevfikir bûn. Tev di wek hev yanî wek rewşa şano pê dihisiyan bê di çi rewşê de yê wek hev difikirîn. Em giyan grûpek ji pêşniyara bê çawa em dikaribin em ê karibin ji vê em vê ev xitimandina rewşa şano giyayê yanî ta astekê li deverê em çawa karibin gavekê bi pêş dibavêjin û em dîsa tevgera şanogerî çalak bikin, aktîv bikin. Baş e we hejmareke pêşinyar bawerim me nivîsîbûn û ew pêşinyar jî we radestî Desteya Çandê kirine. Ew pêşinyar çi ne û girîngtirîn xalên wê çi ne? Ji xwe me wek me got tevgera şano ji bo ku karê şano li Rojava pêş bikeve, bêguman têkelî di navbera şanogera û rêveberiya xweser de divê hevkariyek di nav wan de hebe. Tiştên hene ji rêveberiyê tê xwestin û tiştên hene ji şanogera tê xwestin. Em ji xwe me ev yek jî me me baş gengeşe kir û û em giyan wan pêşniyara. Hinek pêşniyar ji bo Desteya Çandê, ji bo Rêveberiya Xweser me me hazir kirin. Di nerîna me de ew pêşniyarê hanê kê werin cîkirin wê yanî wê rewşa şano têkeve qonaxeke din de. Ji ber bêguman sedemin hebûn ku şano ketibû rewşek sekinê de, rewşek baş paşveçûnê de. Ew pêşniyar ji ji wan pêşniyara mesela sîstemê bû, ew mesela ka şano wê girêdayî kur be, sîstema rêvebirina şano yana saz sazîkirina şano. Yek ji pêşniyara me dît beşekî taybet yan şano di hundirê yekser bi ser desteya çandê de di hundirê desteya çandê de wek daîrakê çêbibe ew daîra hanê serpiriştiya karê şano bike û ev rêveberiya hanê ev mudîriya hanê şaxê wê li hemû devera hebin. Kesê şanoger li her deverekê dikare xwe li wî ciyî bibîne û li wî ciyî tenê karê şano bike. Hem jî ji alîkî de em dikarin bêjin piştgiriyek madî heyî yanî gava ku di hundirê vê vê daîra ku taybet bi şano bi dora 100-200 şanoger bên wek wek muwezif wek lê lê kar bikin û hem jî karê şano bikin. Eva yek ji pêşniyara bû. Ji pêşniyarê din in divê rêveberî piştgiriya karê şanogera bike, piştgiriya wê bike ji heme aliya, ji aliyê manewî jî ji aliyê madî jî. Ev jî yek ji pêşniyara bû. Divê guhdan bêtir bi şano bê kirin ji alî rêveberiyê de. Yek ji pêşniyara. Lidarxistina pêşbaziyekê ji bo deqê şano ke ev pêşbazî salane be û xelatên madî jî tê de hebin. Ev jî yek ji pêşniyara bû. Yek ji pêşniyara jî ji xwe me em zanin karê şano yanî şano bi xwe şoreş e. Ji ber şoreş şoreş guhertinê çêdike û ji xwe armanca şano timî guhertin e. Ji bo vê yekê divê destêwerdan di karê şano de yanî divê rêzgirtin ji karê şanor bê kirin. Taban ev tiştê anê ne dûrî nirxê civakê ne dûrî ev em karin bêjin ev eqda îctîmaî a ke destûr a ke li deverê tê meşandin. Ev jî yek ji wan bû. Me ji alî me de jî me gengeşe kirin û çi ji me tê xwestin wek şanoger. Belê. Hem tev dizanin ku rewş rewşa a madî jî û hinekî rewş hinekî ne baş li deverê. Şanoger yanî rewşa wan jî ne gelekî baş e. Ji alîkî de ji hev yanî karin bêjin dûrbûnek di nav şanogera de heye. Ew têkiliya di navbera wan de ne ne xurt e, lawaz e. Ji xwe me pêşniyar kir ku civîn mehane çêbibin, wek semîner, wek werşê kar bin, ku şanoger karibin hevdû bibînin, danûstandinê bikin, karibin têkiliya xwe têkiliyê bi hev re xurt bikin. Her wiha ya jî me me pêşniyar kir ku ji ser asta Rojava komek şano çêbibe. Hejmara herêm herî mezin şanogera tê de bin û karibin karekî bi hev re bikin. Wek şanoyekê çêkin, şanoyekê mezin karibin bi vê şanoyê jî beşdarî çalakiyê derve jî bibin. Yani tiştekî tên bîra min ana ev bûn bi giştî dibêjim yani ev pêşniyar bûn û me got ka em ê bersiva desteya çandê jî bibînin û ser vî esasî em ê binerin bê ka em karibin çi bikin. Ew pêşniyar de hatin radestkirin bo desteya çandê û gelo? Li gorî biryara me stand di civînê de gerek hevalê me li Qamişlo çûbana desteyê desteya çandê û ew dîtibanaya û radestî wan kirbana. Hayê min jê tune yî ka ta vê kêliyê çûnî ya neçûnê bi rastî min têkilî nekir. Bes biryara civînê ew bû ku ew pêşniyar radestî desteya çandê bikin. Baş e. Em dixwazin vê jî bipirsin, niha rewşa şanoya kurdî li deverê hûn dikarin çawa binirxînin? Gelo di rewşekî lewaz de yî yan jî di rewşekî çalak de yî? Hûn çawa dibînin wekî şanoger? Ji xwe di rewşekî çalak de baya belkî ew civîn çênebûbaya. Bêguman di rewşek lawaz de yî û rewşek seknê de yî. Yanî em Yanî tevgera şano gelekî lawaz û qels e û ne cê hêviyê ye. Gûlo bimîne yanî cê metirsiyê ye ku karê şano li deverê paş di gelekî paş divegere. Belê. Baş e. Di dawiyê de dixwazim vê ji we bipirsim, weke şanoger daxwazî û peyama we çi ye da ku şano li herêmê li pêş bikeve? Ji xwe wek min got şano bi xwe yanî şoreşek e. Yanî gava tu bixwazî guhertinekê di civakê de bikî awayê herî baş ku tu karibî pê vê guhertinê çêkî şano yî. Ji ber bandora şano li civakê gelekî mezin e. Yanî tu dikarî belkî gotarekê du saetan jî bêjî ser mijarekê ew gotar kes guh nedeyê lê gava ku yanî mijara wê gotarê pirsgirêkek civakî be di riya şanor gava ku ew pirsgirêk bê pêşkêşkirin bandora xwe bêtir bibîne û wê guhertinê çêbike. Ji lewra devera yanî çi devera ku hunera şanoyê lê qels be yanî ji alî heta ji alî şaristanî de ji alî pêşketinê de ji alî Heme alî de ew dever jî ew civak jî wê qels û lawaz be. Lewra divê divê piştgirî ji karê şano re çêbibe. Divê karê şano li deverê aktîv bibe, çalak bibe. Bi rastî ne tişkî zehmet e. Eger rêveberî bi karê xwe re be û tiştêk jê tê xwestin wek wan pêşniyarê pêşniyarê me pêşkêşî wê kirine. Û em jî ji alî xwe de wek şanoger bi karê xwe rabin, bêguman wê tevgera şano çalak bibe û ev jî wê dawiyê sûdê bigîne civakê û hem jî yanî wek dibêje hunerê huner giştî wê li deverê geş bibe. Zor spas bo we birêz Amran Yûsif, nivîskar û derhênerê şanoyê bimîne di xêr û xweşiyê de. Guhdar û temaşevanên Radyo Bûyer FM em li vir digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe piştî vê navberê xeleka xwe li gel we berdewam dikin.